Em ê îro elan bikin ser vekirina sê merakizê di mecalê Tenmiyetû Tifûlê li Mûbekîra ye. Di do li bajarê Qamişlo yek jê ava Qudûrbek û yek jê li mintîqa Aşûriyê û ya sisiya jî kê li bajarê Terpespiyê. Dîsa hûn bi xêr hatine. Em ê hinkî qala vî bernamicê xwe bikin û vî karê xwe û ji bo çi me ev merkez hatî vekirin. Weke em bêjin ev merkez hatî vekirin bi tensîq di navbera destaya jin de û di navbera munezemakê duwelî îhtîmamê dide bi mecalê zaroka ye. Ev bernamic navî bernamicê Ehlen Simsim e. Di nava xwe dihewîne du beşa, Aîlat Ehlen Simsim û Asdîqayê Ehlen Simsim. Em di Asdîqayê Ehlen Simsim de em îstihdaf dikin fîeta zaroka ji emrê sê sala heya heşt sala. Armanca me em zarokên sewî ava bikin, em vê zarokê fêr bikin û xwe nas bikin ji aliyê înfîalî de, ji aliyê îctîmaî de, ji aliyê derdora xwe re. Û em îstihdaf dikin jî ke aîlatê Ehlen Simsim bê çawa zanîbin ev malbat teamulê bi zarokê xwe re bikin.